Li paytexta Çînê welatiyên pîr pêşbiriyariya ku pîrin û lawazin diguherînin. Ji teqawutbûnê vir ve karekî min tune ye. Ji ber vê yekê ez tên vir û werzişê dikim. Yu Songweng cotkarek teqawît bûyî ye. Ew jî wekî bi sedan mirovên pîr yên din li Parîsgeha Hîvinê ya li Pekînê sporê dike. Ez li mal namînim ji ber ku karekî min tune ye ez bikim. Saetekê melevaniyê dikim, piştra werzişê dikim û piştra jî bilyardo dilîzim. Lêkolîner dibêjin têgihîştina berê ya ku digot spor bo laşên pîran xeter e û ye têgihîştinek kem. استراتیجیا هری باشه خو پاراستن لدج نخوشین دان عمریه راهنان روزانه‌ین سپورینه. Doktorlê Brand dibêje spor mahsul ku hestiyan hêzdartir dike ku her du jî bo xweşbîniya laşên mirovên pîr girîngin. مخواست کو گلو مسئولین کسین کو ده تواهی جانا خدا گلک اکتیون گلو مسئولین آنکو مسئولین کسی کی ده تمن جودا دکاره باشتر برخو بده مدید کو مسئولین وان پروانان و وان کسین پیر همان آسته دا برسو ول برخو ده. Ew dibêje kesên 56 salê divê heftêda di sê rojan sporê bikin. مدید کو جسد 20 مسئول به راهنانان خورتر دبن و افریجیا بو پرانیا کسیم پیرن ین کو نهاد مو راهنان کرن در کتوله. Brand dibêje perwerdeya sporê bo pîrên ku di lêkolîna wan dabûye feyde daye. Zarok mezin bûne, neviyên min jî dest pê dibistanê kir, temenê min zêdetirî hejdê ye, ez çi karî bikim? Ez tenê rahînan dikim û heval didim ku serê zarokên xwe neyîşînim. Lêkolîna zanîngeha Birminghamê li ser 15 zilamên di navbera temenên 65 û 80 da pêk hatiye. Birîn dibêje zanîngeh di vê salê da plansaziya lêkolînek cuda ya bo jinan jî dike.